Qeyrana darayî kartêkirin li her tiştekî kiriye ku girêdayî jiyana xelkê bîtin, taybet li bazarê bi giştî. Lê wekû hewlatî dibêjin sererayî nebûna mûçe û çi kara lêkiriyên xanî û dukana her wekû xûn e û dixwazin ku hikûmet çavdêriya buhayên kiriya biket û sîstemekî ji bûyî rêkbêxît. Bi rastî wekî em dibînîn heyekê bi keyfa xwe ye. Dibînî îcar îhtîmala mehelekê de dibînî xaniyekê li biniyekê li serî êk du beramberiyê de ye. Bo çi? Çunkî çi sîstem çi qanûn nebû ez hev rêve biçîtin. Hindek îcarê hindeka zor şê dî girantirin û rastî taybet vî wextî jî de wextê qeyranê de. Tirkiye jî îcarê dikana bî çi xanî bî tê giran bûyî her yê îtarekê de nehatiye gorîn û kar jî nîne xelek biket yan xudanê dikane ev karê tate kirin berî nûke vê gavê nayête kirin. Vê ca em daxwazê ji xudanê dikana yan her îcarek bît xanî bît tesahilekê pê xite di îcarê de. Xwediyê nivîsîngeheka firotina erd û xaniya jî dibêjît, Hindek kesa wekû berçavgirtina vî baredûxî kiriyên xaniyên xwe înayne xwarê. Lê dîsan her bargiranî ye li ser hewlatiyan. Kiriya dikana şîn bêjme te wekî xwe ye. Çikî tişteke muteliqe bi tîcaretê. Wela tîcaret jî ye ku em şîn bêjîn yanî heta hedekî gelekê baş yanî hatiye xwarê yê li kêmiyê day. Bes kiriya dikana wekî xwe amay. Ema kiriya xaniya wela ez şên bêjim xudanê dixaniya muraata wê hindê wê kirî ku ev e 4-5 heyve xelkekê muwazifekê yanî Ev ê fermanberî de vê muwazif bîtin ratib newergirtiye. Muraata hindiya kirî, kirî heta hedekê tîne wêne xarê. Her yanî ev kiriya zêde ye. Nahiya Şêladizê ser bi qaza Amêdiyê û êke ji nahiyên mezin ku hejmara rûnjivanên wê pitir e ji 40,000 kes e û piraniya caran bazarê wê ye pir e ji mirovan. Lê di niha de wekû xwediyên dikana dibêjin sereray ku bazar nîne, Kiriyên dukana jî her wek xwe ne. Sereray qeyrana darayî û her çend heyva carekê mûçek dide didan. Lê kiriyên xaniya dukana her wek xwe ne. Lewma jî xwediyên xaniya dukana dixwazin ku çavxişandinek di van kiriya de bête kirin. Niyet û remariyên Nartî, nahiya Şêladizê.